Yanî me dest bi kar kir ji bo Hezretî Ziftê 25 Eyarê de me dest pê kir. Tirkiyê bê me ji 25 Eyarê heta niha dorê 25 kîlometro Hecer Mikeser kirî belediyane. Belediye her belediyeke çandî 4-5 kîlometr mesela Remalê, Sirrînê, Qadirê xwe hazir kirî dikê bikişînê. Taşdûk, Belediya Billik vana dorê 25 kîlometr Hecer Mikeser me kişandî. Belediya Qinê jî gundê Ce'dê, Gubê, niha jî ji Aşmê heta Toremê ne tiya dişixulin ew jî kê bê derdorê 12 kîlometro ne. Hema bi nisbê ji Ziftê re jî me di beledî qedandin em dana belediya Siyane her belediyakê me got ji 4 kîlo heta 5 kîlometro em ê Ziftê beledî gunda din belediyê Kobo jî bi xwe 10 kîlometr me jê re xes kirî. Wala zift bi xwe bi metr muka'ab tê hesî. Wextê em du kîlometr hêsebê her kes zanibe me çi qasa rê kiriye. Li gundê Şêranê di hundir nahê de hema kêmî 5 kîlometro me kiriye. Kêmî 4008 metro me li Şêranê kir. Li belediye Til Xezalê derdorê 4 kîlometro me kir. Niha jî haliyen oletê me ziftê li gundê Güreşê dişxurine ji Îdmîrên de heta Zelxikê di riya bi hev de girê derî Heleb heta riyê ku Kofî Qişlê Darê Diclê a muhim jî ku rê bi hev de wan negirêdan ji bo neqilkirinê milet çûna wetinê milet rehettir dibe qoleytir dibe. Li wir jî tu dikê bê derdorê 2 kîlo nîv heta 3 kîlon em na tiya dişxurine. Karî ji bo ziftê û riyan wanî bû. Hema li belediya Sirrînê heta niha dorê 1200 mîtro serf sihî temdîd bûye teqrîben qediyayî. Belediyê Kobanê Botan Şerqî 2500 mîtro serf sihî qedandî. Va rojana wê herê xebatkarê ji dorê 3000 mîtro li wir dest pê bike. Va jî serf sihî va her belediya projeyê xwe îsan tiya dişixulne. Vê carê bîa di hundir xabê de dike riyakê veke, enterlok bike, înara têke yanî xizmetekê di hundir xabê de jî vê bîa çêke em bên wek meştelekê em ê çêkin di hundir de cîne ji bo rûnişkandinê, ji bo çakê, qehwakê yanî.